Nameya Rêbertî taybet ji bo gelê wargehê heye. Berî ku em dest bi xwendina nameya Rêbertî bikin, em hemî hevalan vedixwînin deqeyekê rêzgirtinê. Şehîd rêberê tekoşîna me ne. Ji bo gelê Mexmûrê yê hêja, şande, silavên taybet yên gelê Mexmûrê ji bo we hene. Ez silavên xwe yên germ ji hemû gelê me yê Mexmûrê yê li wir jiyan dike re dişînim. Gelê me yê Mexmûrê di dîroka tekoşîna me de roleke pir girîng leystiye û bûye xwediyê cihekî pir bi nirx. Ruxmê hemû zehmetiyan jî bi pratîka xwe nîşan daye ku jiyan berxwedan e û qehremanên mezin derxistine. Bûne barê tekoşînê yê giran bi awayekî serkeftî hilgirtine ser milê xwe. Îspat kirine ku şert çi dibin bila bibin, jiyana azad ser her tiştî re ye û bûye xwediyê sekin kedekî layiqî gelê Kurd û tekoşîna gelê Kurd. Ez di wê baweriyê de me, gelê me yê Mexmûrê çawa ku berê bû stûna bingehîn ya tekoşîna me, Di pêvajoya avakirina aştî û civaka demokratîk de jî wê bibe xwediyê heman rol û mîsyona girîng. Wekî hêza dînamîk ya vê pêvajoyê, bûyîna xwedî berpirsyartî û pêşengtîkirin pêwîstiya pêwîstiya mîrasa wan ya tekoşînê ye. Xalek ya hevdîtina me jî li ser rewşa gelê me yê Mexmûrê ye. Bêguman bi pêşketina pêvajoyê re vegerek ya wan ser xaka wan wê çêbibe. Lê belê pêwîst e were zanîn ku divê nêzîkatiyên ferdî û malbatî dernekevin pêş. Em ê meseleyên civakî, siyasî û hiqûqî wê bi awayekî kolektîf werin destgirtin û li ser vî esasî ber bi çareseriyê ve biçîn. Rêbertî, Derbarê yên Mexmûr, yên Ewropa û tevahî penaberan de wisa difikirim. Vegera hemûyan wê kolektîf be û erdnîgariyê em ê hilbijêrîn. Dixwazin vegerin. Ez wisa hesab bikim ku nîv bi nîv dixwazin vegerin. Divê ev veger kolektîf bê kirin. Di vê çerçoveyê de silavên min taybet li Mexmûr bikin. Li ser vê esasî di serî de jin û ciwan silavên xwe û hezkirinên xwe yên kûr û bêdawî ji tevahiya gelê Mexmûrê re dişînim.